Pêşbînî wisa hatibû kirin ku rojane zêdetir ji 6000 heta 7000 geştiyaran bêne di nava parêzgeha Duhokê de bo cejnê û bêhnvedanê di wê. Tabîî ev ê pêşbîniyê 100% cihê xwe girt û zêdetir ji vê rêjê hatine di nava parêzgeha Duhokê de dişên bêjîn zêdetir ji 100,000 geştiyaran qesta parêzgeha Duhokê û havîngeh û cihên wê yên geştiyarî kirîne. Tabîî parêzgeha Duhokê Rojane şiyanê di wergirtina 17 heta 18,000 geştiyaran hene. Zêdetirî 800 bingehê di geştiyarî ku yê di moletday li rêveberiya me hene. Tîmê di me berbelav bûn li hemî cihên geştiyarî û xalê sinorî û zalgehên ku geştiyar têne di nava parêzgeha Duhokê de ji bo xizmetkirina geştiyara. Dîsan hindek tîmên dî di nav senterên bajêr û qeza û nahiyan de bûn li ser bingehê di geştiyarî pişkinîna Evan cihan biken bo her haletekî yan bo her serpêçiyekê lê spas bo hemî xudan bingehê di geştiyarî ku çi haletê tosa nebûyne ku bêjîn serpêçî kar boye hemiya sîngekê berfireh pêşwaziya geştiyara kirî û xizmeta geştiyaran kirî.